Ew festîvala me beşdarî tê de kirî, Festîvala Iraqê ye ya Şanoya Genca gera heftê ye ku ev gera li Necef, Necef el Eşref hate kirin. Di vê festîvalê de zêdetir ji neh tîpa beşdarî kiribî ji parêzgehên cuda yên Iraqê û em jî wek Herêma Kurdistanê take tîpa beşdarî kirî parêzgeha Duhokê bû ji herêmê û li wêrê jî îlan kirin ku me xelatê baştirîn berhemê timamê birî. Ev xelate wekî filterkirinekê bû ku bi rêka vê xelatî em nûket şên li li paşarojê yanî em dê li Bexda, nimayîşa xwe kênî di karnavaleka taybet de ku ev şûle hête temcîdkirin yan hête bilindkirin û tê de behs li vî şûlê hête kirin û dekorên rexneyî yên taybet bi vî şûlê danin. Ev e xelatê pêncem em dest xwe vetînîn û ev e festîvala çwarem em tê de beşdariyê dikeyn. Berê nûke me beşdariya di festîvala Kerkûkê ya şanoya kurdî de kirî û me beşdariya li festîvala Yekta jî kirî û dîsan me beşdariya li festîvala Çemçemal gera 50 jî ya kirî û Ev e çwarem festîvalan beşdariyê tê de dikeyn ku ew jî Festîvala Iraq ya Şanoya Genca bû. Me bi şiya û bi şanazî ve û bi serbilindî ve bi zimanê kurdî me nîşan da û dîsa ve yanî ez şên bijim me te baştirîn şûlekê mutekamil bû. Sererayê ku me bi kurdî jî nimayiş kir bes dîsa şanogerî zimanê cîhanî ye lê her ew tê gehiştin û me bi şiya, bi ciwanî û bi diristahî peyama xwe gehînî. Nimayîşa me li beşê piştbirkî hate wergirtin. Ev nimayîşe ji ber hind hate wergirtin ku em xwe genc în û fîsteval bi xwe genca bû û formê me yê vê şanogeriyê yê nû ye yanî ji nîka li cîhanê ser hildaye. Ev e çaremîn fîsteval bû em beşdar bûyîn. Lê bi mixabinî ve çendîn fîstevalê dî em yê beşdar bûyîn li Urdunê, li Libnanê, li Misirê. Em yê hatîne wergirtin jî bes ji ber nebûna piştevaniya madî em neşayîne pişikdariyê tê de bikê mixabinî ve. Û her fîstavaleka em berî nûkê jî beşdar bûn tê de me baştirîn xelatî bi dest xwe veynûn. Bes eger piştevaniya me hatba kirin em daşên xelatêd enternational wê gelek gelek baştir jî ji van xelatêd nûke wergirîn. Lê bi mixabinî ve em bi xwe ne em her gencîn piştevaniya yê ku dû dikeyn ev grûp henê bi tune ye. Heger carekê li cihekî jî piştevanî bo me hatibûte kirin ya li ser me hatiye minetkirin yanî piştî hingî jî li ser axaftîn û bi minet ku me piştevaniya hewaya kirî.